حمد ji Xweda re bin, bêhijmar salat û salam li ser Muhammed Mustafa Resûlê Xweda bin. Gelî xuşk û birayê Misliman, em gelek ji me çawa got destnimêja me dişkê em pê aciz dibin û em xwe pê diqeherînin. Ka gelo em guhê xwe bidin hedîsa Pêxember aleyhissalatu vesselam, ew çawa got destnimêja me dişkê ji xêra me re an na. Gelî xuşk û birayê Misliman, Pêxember aleyhissalatu vesselam di hedîsa xwe de wiha dibe. Dibe çawa got însanek destmêj digire însanê Misliman, însanê mümin, însanê bawermend. Dibe got çawa ser çavê xwe dişo di destmêjê de malûm em ser çavê xwe dişon. Dibe çawa got ser çavê xwe dişo bi son damla avê got ser çavî wî diniqute temamê xetayê gunehê got bi her du çavê xwe û bi ser çavê xwe kirine. Xwedayê Teala bi son damla wê ava destmêjê re ew gunehê wî ef û mexfîret dike. Dibe çawa got her du destê xwe dişo, malûm te dîyem destê xwe dişon di destmêjê de tevdî enîşka xwe, dibe bi son damla got damlanîş dibe ji di her du destê wî temamê gunehê got bi destê xwe kirine. Xwedayê Teala ew gunehê wî ef û mexfîret dike. Dibe çawa got her du nigê xwe jî dişo bi son damla avê re ew gunehê got bi nigê xwe meşiyane bi bal wan ve. Xwedayê Teala ji bo xatirê wê ava destmêjê gunehê wî ef û mexfîret dike. Demekî gelî xuşk û birayê Misliman, destmêj girtina wê her cara got em digirin dibe sebebê efûkirina ew gunehê got me bi çavê xwe, bi destê xwe, bi nigê xwe kirine. Ji ber wê yekê aslında çawa got destmêja me şikest, gerek kêfa me bê çirkê em ê destmêjik nûh bigirin û wê bibe sebebê got gunehê me bi ser çavê xwe kirine û me bi destê xwe kirine û bi nigê xwe kirine, wê ef û mexfîret bibe. Yanî çawa got li malê ku fileta we destmêja we şikand, bira kêfa we bê û pê aciz nebin. Xwedayê Teala destnimêjê me we teva bike sebebê ef û mexfîreta gunehê me we teva. Xwedayê Teala daîma meşa bi destmêj bike nisîbê me. Salam û mexfîret û bereketa Xweda bimîne li ser we.